Vekilana erdê çemekê ku ji bo çandina birincî dihête berevkirin. Oldîv da û bi zibara û gotin astrana şêla birincî dihête kirin. Wekû cûtiyar dibêjin, di niha da ji ber berdewamiya qeyrana darayî û nebûna mûçeyan, nêzîkî 75 sedê xelkê Nahya Dêrelûkê rûyê li çandina birincî kirîne. û ne tinê cûtiyar in, belkû fermanber û pêşmerga jî kirîne. ev qeyrana çêbî ev alema me jî pitirî berê xudaya çandina birincî hîvîdayîş hikûmeta me jî destê herî Koreya dirêj ket. Wekî alatê gerekînê makîna û wekî kêmyayê wekî dermanê ada û 75 sedê lê da Sovyetiya birinci anî çem hemî hatine kirin bûne birinc û اف برنجه سه قاطی برنجه دیه ما شما سه قاطی یادیه کلو برهمه یعنی همه تشتیمه جدی عملیه اونا ما منطقه که اوویه منطقه که باشترین تشته سلام موچه و مال ما بدیم جوانا موچه یاش خویت سه تای و جورکان چهارای و جورک دنوی عالم لخو جوانا موچه نیلیده Birincêk jê xwarinên serekî li devpiraniya xelkî, lewma jî piraniya wan birinc kirîne. û dixwazin ku hikûmet amîrên pêtiviyên durîn û sexbirîkirina birincî bi wan dabîn biket. موظفت بردا ما مستعد بردا هم یعنی حتی همی بجدارن پیشمرگه gelmedi hay birinci خودی ما دراسات بین ما مثلا ما کی اولاد بین ما و تراکتور لازم هری ما کمیت بیت یعنی هری کاری ما کردم دخوز ما حکمت اوانه Çemên harîkê ku dikevine sunûrê Nahya Dêrelûkê ji layê Rûşhelatî ve wekû cûtiyar dibêjin êk jê cihên baş e bû çandina birincî. Çunkî avaka baş lê heye û ev e jî egerekê serekî ye bû çandina birincî ji ber ku pêtivî bi avaka zûr heye. Qeyrana darayî nebûna mûçan, xelek vegerandiye salê, notan û piştbestin bi berhemên çandinên navxwe. Êk ji wan berhemên çandinên niha de xelkê dest havetiye çandina birincî ye. Lê dîsal wekû ew dibêjin nebûna amîrên pêtivî, êk ji astengên me ye. Nihat Wêremariyê Nartî, Çemên Harîka li Sunûrê Nahya Dêrelûk.